Îsmet Xelîl serokê xwecihiya ENKS'ê yê Bilbilê ji Bilbila Efrînê li gel min e. Kek Îsmet dema te xweş be bi xêr hatî. Min hez kir. Serçava silav û rêz birayê delal. Serçavê min. Kek Îsmet çiqas Ereb li cem wan mane çiqas derketine? Ena vê gavê got li cem me 90 mal Ereb hebî li gund. Niha jê kêmtirî 15 mala mayî. Ê wan jî malê wan li gundê wan xera bûne, necahîzin, dibên zarokên wan hene li mektebê dibistanê ye. Erê. Bes mekteb xelas bê ya jî xaniyê xwe li derê amade bikin çêkin ê hewê jî hem. Kek Esmet yanî evan evê ku derdikevin bi dilê xwe derdikevin yan jî çawa derdikevin xwest proseya derketina wan bizanibim yanî bi çi rengî derdikevin keş wan re dibêje bi zorê tên derxistin çawa ye? Piştî ketina rejîmê her kes bi xwe çû gundê xwe û li vi derê yanî bi dilê xwe çû ne kesî lê ew kir bi dilê xwe giştik çû. Aha kesên ku mane xelkê ku derê ne? Erebên ku derê ne? Erebin hene wek pênc mal Idlibê ne û çar pênc mal xelkê Heleb û di sê mal ê Humsê ne. Aha. Kurdê ku yanî meselen ew erebên ku derketine malên wan xwedî vegeriyane yan ew mal vala mane? Nana mal hîn pir vala ne jê niha heya niha 12 mal dew di mal yanî vegerîn gund û em her roj telefona xelkê gundê xwe dikin em dibên vegerin. Li vir tiştine malê we boş in malê we vala ne. Ê niha heta niha hir û di du hatin. Hir û du mal hatin. Ew ên ku ji ku derê têne cihên xwe yanî ew Kurdên ku hîn venegeriyane li ku derê dimînin niha? Ewna niha pir li Helebê ne, li taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ne. Xelkê me ji Şehbayê çûne Heleb vedigerin gund niha. Tiştekî din min xwest bizanibim riya çûn û hatina Heleb û Efrînê vekiriye? Her rê vekiriye, rê vekiriye û niha hewacê ne kesî nas kinînin û ne ti astengî li pîşê xelkî yekê vegerê tune. Hema rûtînek pir biçûk heye derin li cem emn el am niha navê xwe disecdînin û tên xelkê vedigere şehade tarîf didinê manê vegere yanî bên hevna van wek test wê çêkirî. Aha. Tiştekî din. Meselen bargehên çekdaran hîn li wir mane yan hîn grûpên çekdar mane li Efrînê nahiyên Efrînê? Hebin hewaciz pir rind dikin. Hewacizê şorta rakirin, hewacizê fesaila rakirin. Pir hindek li gunda mane û ti dewrî wan tune yanî niha dewr ê emn el am. Aha li hemû derê Efrînê emn el am e ya hikûmetê? Li Bilbilê navê me Bilbil e. Em behsa Bilbilê bikin. Baş. Li Bilbilê duhû ew telefûnê jî dan belav kirin. Kêşeka wê xwe hene kê gilî xwe hene manê gilikî. Yani li Bilbilê kak Esmet li Bilbilê fesail nemane yani grûpên çekdar nemane. Hene hindik in. Yani kes her fasîlek belkî yani çar pênc mabin bes tedexulî Ti ew ê nakin yanî tedexulî mala nakin kesî re ti ew nakin astengiya nakin. Aha baş e yek meselen heqê wî hate xwarin binpêkirin li hemberî wî çêbûn biçe serî li ku derê bide yanî? Ê herê li Gilikê li nahiyê li Bilbilê li Emn el Am bes ti tiştî we niha heta niha çênebû yanî êk vedigerê niha li gund li cem me Kî vegerî do çû hewşa xwe û di hewşa xwe de rûnişt û ti astengî tune bî. Aha, yanî ew binpêkirinên ku berê hebûn, em behsa Bilbilê bikin. Neman? Niha tiştin hebê jî yanê yek ew ferdî dibin bes ti tiştî hana ti bê bi navî fasîl û bi navî nemo yanî. Baş e gelekî spas. Em hez dikim bi rastî rewşa Efrînê ber bi başbûnê ve biçe. Ez her demê dibêjim kak Esmet yanî. Xelkê me vegerine cihên xwe, malên xwe baştir e. Meselen tu dibêjî ew malên ku Ereb jê derketine malên Kurdan heta niha gelek ji wan malan vala ne. Pêwîst e xwediyên wan malan xelkê me ne, Kurdên me yên Efrînê ne vegerine wan malên xwe. Şalayê vegerin û em jî herû wek min te re gotî em telefon xelkê xwe dikin ku vegerin gund. Mala te ava. Îsmet Xelîl Serokê Xwecihiya ENKS'ê ji Bilbila Efrînê.